Her sal xwînkarên nî li qonaxên destpêkê yên zanko peymangeha de têne wergirtin û kargêriyên cihên xwendinê ahengeka ciwan û qeşek ji bo xwînkaran berhev dikin ji bo pitir hevdunyasînê. Her wesa ew ahenge dibine destpêkek ji bo xwendineka baş û bimifa li zanko peymangehan. Lewma Kolêja Teknîkî û Endazyarî Duhok rabûn bi danana ahengeka hevnyasînê ji bo xwînkarên her çar qonaxên kolêjê, ji bo pitir nizîkbûn ji hevdu û êktir niyasînê û baştir birêveçûna prosesa xwendinê di nav zankoyê de. Rastiya dibînim ev cure ahenge gelek giring in bo qutabiya ku ev ahengê tenê mirovî ji cewê xwendinê dîr dêxitin û pitir guherînek çêdibe dev qutabî bo astê xwe xwendinê pêş bêxîtin. Rastî baş in ev cure ahengê di hev niyasînê. Çê dibît nûke qonaxa êkê tadîn me kes nedîtiye hêjta ji ber xwendinê û van tişta. Nûke me dîtin û em pitir çên binyasîn. Wekî dijî em ji cewê xwendinê dîr dikevîn. Xwînkarên berhev di nav ahengê de xweşhaliya xwe nîşa dan bi amadekirina ahengên ji wî corî. بە دڵنیاییەوە ڕۆژی ئاوا زۆر پێویستە بۆ قوتابیان، بەهۆی ئەوەی ئێمە ئەمساڵ هاتووینەتە خوێن قۆناغی زانکۆ، پێویستمان بە یەکترناسینی قوتابیانی ترە، چونکە ئاشنای ئێرە نین و لە شوێنی ترەوە هاتووین، بۆیە بەهۆی ئەم حەفلانە و بەهۆی ئەم ئاهەنگانەوە زیاتر ئاشنای یەکتری دەبین و هەست بە خۆشحاڵی و شادومانیەکی زۆریش ئەکەین. چەند جوان و ساف و لوسی تاشیوێتی بە موسی چەند جوان و ساف و لوسی تاشیوێتی بە موسی ڕێبەر بەو دەستانە و لێی بدە بە عروسی ڕێبەر بەو دەستانە و لێی بدە بە عروسی ڕۆژی بەو دەستانە و هەزار نامە دەنووسی. Salane ev cure ahengê di hevniyasînê bo qutabî û xwînkaran dihêne danan ji bo yektirniyasînê û ji bo baştir çûna proseya xwendinê li hemî zankoyan û bo yekê jî xwînkar ev rike dilxweş in ku ev rike li vê holê ê ku di dîtin û hevniyasîn peyda bûyî. Rêber Şalî, Badînan Sat, Duhok.